Yani Hevalê Salih Muslim sembol bû. Hevalê Salih Muslim pêşengek ji bo têkoşîna me bi salên dirêj me pev kar kir. Her dem wisa bi rihekî welatparêzî, bi fedakariyeke mezin, wisa bi hestên xwe, bi fikrên xwe, bi ramanên xwe, bi hemû hêza xwe têkoşîn dikir, xebat dikir. Dixwest got ji bo gelê xwe, azadiya gelê Kurd, ji bo avakirina Sûriyeke demokratîk, ji bo azadiya gelan, ji bo hevgirtina gelan, ji bo yani çi jê dihat dikir û bê tereddüt xebata xwe dida meşandin bi rastî û hevaltiya xwe de hevaltiyeke sadık û durust û insanekî dilnizm, insanekî fedakar ji bo me teva yani mînakeke em yani me bi şehadeta wî hêzekî mezin pêşengek hûn dakir lê ez bawerim em ê ji wek hevalên wî li ser wê wan riya ew serdimeşiya baweriyên golcem wî em ê jî li ser wê vê têkoşînê berdewam bikin hêviyên di dilê wî hebûn em ê wan pêk bînin.